Ciwanê Êzidî yanî minasiba a Newrozê meşek derxistîne. Ew jî meşa me jî dewra Şehîd Zerdeşt heta meclisa a gel e. Newroz gelek ji me re a muhim e û a xweş e. Berî yanî berî revê me Newroz yanî pîroz nedikir. Nû yanî me Newroz pîroz dikir û yanî rojeke gelek a xweş e ji me re. Xanê em hatîne em vê derê em vê Newrozê pîrozî dikirin Rêber Apo li hemû gela û em ji vê derê meşîn heta ba meclîs. Belê di serî de em xêrhatina we dikin. Meşa me jî ji bo Negrozê û em vê Negrozê di Rêber Apo pîroz dikin, di gerîlayê serê çiya pîroz dikin û di şervanê xwe yê beşê YJŞ'ê Asayîşa Êzidxan pîroz dikin. Ji ber wê kê jî îro jî em wek ciwanê Şingalê îro me meşek li dar xistiye. Serok Apo! Heval li serî de em cejna Newrozê li Rêber Apo û di şexsê heval Mezlûm, heval Zîlan, heval Sema de em li tevahî şehîdên xeta azadiyê, şehîdên şoreşê, şehîdên ku xwe kirin xelekeke ji agir li derdora Rêber Apo em pîroz dikin. Wekî hûn jî dizanin ev Newroz ji hemû Newrozên ku di salên borî de hatine pîrozkirin ji me re cudatir e. Ji ber ku di vê salê de me gelek bedêlên mezin dan. Di vê salên de me gelek serkeftî jî bi dest xistin. Ji ber ku salekî pir dijwar bû û salekî pir bi êş jî bû. Lê hema dîsa jî sala serketinê, sala berxwedaniyê bû ev sala derbasbûyî. Ev Newroz agirê berxwedanê ye, agirê serhildanê ye, agirê serkeftinê ye. Ji bo wê jî ev Newroz li her çar parçeyên Kurdistanê taybet û li tevahiya cîhanê bi coşekî pir mezin tê pîrozkirin. Em jî weka ciwanên Êzidî, bi taybetî jî weka civaka Êzidî vê Newrozê ji xwe re wekî agirê berxwedanê dibînin û di Şingalê de bi coşekî pir mezin her sal pîroz dikin. Ji bona wê jî em ê vê salê bikin sala serkeftinê, bikin sala azadiya fizîkî ya Rêber Apo û lazim e her ciwanekî Êzidî, her keçekî Êzidî bi vî ruhî, bi vî berxwedaniyê berê xwe bide nava refên YBŞ'ê û YJŞ'ê û bên parastina vê civakê bikin. Em ê heta dawiyê xwedî li Rêber Apo, xwedî li keda rêhevalên şehîd, ew hevalên şehîdê ku bi dilekî mezin, bi qehremantiyekî mezin agir berdane bedena xwe û di vê rojê de em bêjin xwe kirin xelekek ji agir li derdora Rêber Apo. Dîsa jî em dibêjin bi ruhê Kawayê Hemdem, bi ruhên rêhevalên şehîd yê ku bedena xwe dayîne ber agir, bi ruhê nasnameya ciwantiyê em vê Newrozê li tevahî gerîlayên niha ku li çepera pêşî de şer li hemberî dewleta Tirk a hovane dikin û hemû êrîş, hemû plan, hemû. Em bêjin çekên qedaxe yê kimyewiyê li beramberî wan tête bikar anîn. Serê xwe radikin û şer dikin bi qehremantiyekî pir mezin, bi fedayekî pir mezin. Em vê Newrozê li wan pîroz dikin û em dibêjin çawa ev 50 sal e agirê berxwedanê di nava tevahî gelên bindest de hatiye darxistin û hatiye geşkirin, wê ji îro pê de jî weka civaka Êzdî bi pêşengtiya ciwanên Êzdî, bi pêşengtiya jinên ciwan wê ew agir di nava tevahiya civaka Êzdî de bête geşkirin û ew agir tu carî venamire. Em dîsa jî vê Newrozê li tevahî dayikên şehîda, li tevahî rêhevalên şehîd pîroz dikin û em dibêjin wê her tim agirê berxwedanê geş be, wê her tim agirê berxwedanê geş be. Bijî, bijî Rêber Apo, bijî, bijî berxwedana Şingalê. Bijî berxwedana Şingalê. Bijî berxwedana Şingalê.